Ji bernameya Geştyar dem baş temaşewan hêja. Vê hefteyê em li gundê Tilmîn yê girêdayî Farqînê ne. Gundê Tilmîn ji navenda bajarê Farqînê şeş kîlometre dûr e û li ser rêya Batman û Farqînê ye. Niha dema em li pişt xwe dinêrin û li gund dinihêrin bi qasî çend mala dibînin. Lê ev der têketina gund e û ber bi xwar ve bi qasî 62 mal li vî gundî hene. Û dema em li derdora xwe dinêrin em dibînin ku debara gund zêdetir bi çandiniyê ve girêdayî ye. Belê, niha em ê xwe berdin nava gund û di derbarê jiyana wan, di derbarê fikr û ramanên şêniyên gundiyê Tilmin de em ê rojeka xwe parve bikin. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Dayê merheba, em dikarin te nas bikin? Nas min nas neke heya ne tu nas nekî çêtir e. Çima ya çi talûkeyê heye? Ji bo ku ez li vê dê bijîm çi tiştê wê xweş hene ku tu ji min re bibêjî? Walla mesela gund nayê yabancî kevin gund. Yanî tu dibêjî teqez neyê. Em te qebûl nakin. Belê temaşevan hêja. Di têketina gund de em rastî şêniyekî gund hatin. Ji ber ku Gund nêzî bajarê Farqînê ye, çûn û hatin jî di wê çerçovê de pir zêde tê kirin. Niha em ê berê xwe bidin vî hevalî û pêşî wî nas bikin. Keko merheba, em dikarin te nas bikin? Merheba Serçave, ez Îlhamî. Kekê Îlhamî, ka ji me re pêşî behsa gundê Tilmînê bike. Gundê Tilmînê bajar Baxliyê bajarê Amedê Farqînê, ara Farqînê û Batmanê ye û gundkî dîrokî ye. Çi dîrokayê heye tu dikarî ji me re behs bikî? Mesela Hesûn heye û vî gundî ji berê de dîrokî ve wexta bav û kala de ew 1000 sale ev gund heye. Belê. Hûn jî li vî gundî hatine dinyayê û jiyana xwe li vir dewam kiriye. Jiyana xwe li vî gundî daye. Bav û kalê me tev li vir jiyan kirine. Belê. Li vî gundî tişta herî zêde li xweşê te diçe çi ye? Çi dikarî me re parve bikî? Ez tiştê dîrokî ve ez vî van mexareyê Hesûnê heye, şikeftê Hesûnê ne, van rezê me der û dorê me ne. Vêya pir xweşa min diçe. Di van rezên derdorê de hûn çi zêdetir têdigihînin? Çawa yî? Yanî hûn çi diçînin, çi zêdetir verim jê distînin? Ya wala verim çi ye, rez in û genim in, nîsk in, ev in. Geçimê me ew in. Heywan e. Belê. Çend zarok hene? Wala çar zarokê min hene. Çar. Tu bi xwe çi karî dikî? Wala ê min çîfçilik e. Tarim e. Baş e. Li gund jiyan çawa ye? Jiyan ka jiyana gund çi ve heywan im, li heywan dinêrin. Û xebata me ew ke rez rez meza dinêrin ew e. Li malê rewşa te çi ye? Têkiliya te û zaroka çawa ye? Wala têkiliya min zaroka pir xweş e. Me hevalê hev in. Ê baş e. Yanî tu dibêjî ew jiyana berê ya gunda ew aliyê feodalî ku zilam her tim serdest e di nav me de îro nemaye. Na tişk wisa tune ye. Ê baş e. Wekî din tiştekî tu me re parve bikî heye? Na spas ji bûna hatina we jî ez ji we re teva spas dikim ser çava ser sera re. Baş e em jî spas dikin û hur be ji te re. Dayê merheba. Ez bawer im tu derketî derva karekî te heye an? Walla ereba hat min got çika kîne mêvanê me hebûn çavê min riya wan bû. Di ciyê mêvana de te em dîtin bawer ke. Ser çava re hûn jî mêvan in. Em dikarin te nas bikin? Navê te çi ye? Tu çend salî yî? Navê min Xecîce ye, ez 56 salî me. Çend zarok hene? Şeş zarokê me hene. Zewicandî ne an li cem te ne? Walla du qîz û kur sê du kur zewicandî ne, di do jî ezef in. Qîz zewicandî tune in? Qîz du kur û du qîz zewicandî ne, kur û qîzkî jî ezef in. Hinekî ji me re em dixwazin tu behsa ew kê bikî. Dema hûn ji kurê xwe re hûn çûn qîzek we xwest, ew pêvajo çawa bû? Qîzek Êda ka ku ew ji xwe re bivîne, ji xwe mer diçe mer begem dike mer dixwaze û ku mer ji wan re bivîne ew jî tên ku begem dikin mer dixwaze ne sa ye. Înca me jê re dî qîza xwişkan bû. Me çû jê re dî ê dijî wî çû Ewropa yeka yabancî ji xwe re dî. Ew e wela ê dijî qîzik jî me di wan da. Ew berê li gunda tiştekî kevn hebû niha qalan hebû qalan û niha çawa li qalan dinê? Qalan qalan li ba me tune ye. Ha alî me tune hinek ciya hene alî xerzawana hene. Hûn çawa li qalan dinêrin? Yanî dema qalan tê gotin hûn çi çi tê şêwe? Ne baş e qalan. Çima ne baş e? Ka meriv qîza xwe weka bifiroşe. Lê hinek hê jî berdewam dikin vê yekê. Ê wellahî qelenê min jî stendin. Bavê min qelenê min jî. Piştre piştre te dûre te ser bavê xwe ve neçûyî te negot çima te wisa kir. Ê wellahî em hê jî divên xwestka nestenda. Ew çi nabêje? Ê de ka bavê min rehmet kiriye nizam lê xezîrê min digot xweş helal be. Hema dayîm digot xweş helal be. Ew ji te qayîl e qey ji bo wê wisa gotiye. Helal be digot em ji wan razî ne. E wellahî. Niha tişteka dî bala min kişand. Ev çarka serê te jî delal e. Tu ji me re dikarî hinek behsa çêkirina çarkekî bikî? Çêkirina çarkekî ji xwe viya ewka me ya, kultura me ye. Kultura me ye. Ez mala bavê min li Mêrsînê bû ji bira Farqînê çûn. 20 sal berê wexta wan olaya da. Înca em çûn ber denizê goya em geriyan. Em çûn çavê xwe geriyan min got çika ê meles tune. Yek hebkî meles dî. Gava ê meles meriv dibîne kêfa meriv tê. Meriv dixwe yanî meriv dizane welatiyê meriv e niha. Yanî meriv dikare bibêje çarik sembolek kurda ye ne wisa ye? E wala wisa ye. Wê demê mer. Çarik, fîstan, lastîkê naylon, terevzan. Wala ji bo me jî dema em dayikek çarik spî dibînin pir kêfa me tê. Erê wala wisa ne. Li gundê Tilmînê jiyan çawa ye? Da kala îşkî tune û karkî tune û genim û cew û nîsk û nok û davêjin nayê û feqîr in û û mekteba dixweyînin û a ê kurê min di heb unîversîte xwendiye a çiye di înşaata de dişixule. Wekî din hûn çi dikin li gund? Zivistana zêdetir hûn rûdinin ne wisa? Wala heywan xweyî dikin û karê hundir re û Hevîr dikin, nan lê dixin hêja ji ber tendûrê hatin danê ger naxwin. Wele me bixwin çima nexwin? Wele ka me çi bikin. Baş e tiştekî dî tu dawiyê de ji me re bibêjî heye? Hûn ser çava re hatine û Xwedê emrê we dirêj ke û Xwedê we ne teşqilîne û Qeza nede û kozê bêjim çi. Sax bin em jî spas dikin bi xatirî we. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Merheba ser çava. Navê Misafa ez Tirmînê me. Ser çava dema em hatin te golik êm dida wan bawer ke ew jî qediya em negihîştinê de. Tu dikarî hinek behsa wan bikî em hima ji wê dê dest pê bikin. Wala ka min ji dest pê bikin ji xwe heywan e em êmê wan din wan û ava wan din wan û Ew qas başqe tişkê ku em Yanî dikin tune. xwedîkirina heywanan a rojekî tu dikarî bi me re parve bikî? Wela serê sivê em diçin binê wan paqij dikin û pîsika wan dirêjin, êm didin wan, wan av didin. A ev e başqe tişkê ku em dikin tune. Royê sê car a ku li mal be sê car, ku ne li mal be herin çolê du car e. Belê. Niha gundê we nêzî bajarê Farqînê ye jî. Farqîn jî bajarekî dîrokî ye. Ez bawer im gundê we jî tesîr ji vê dîrokê standiye. Wiha dema em li avahiyên hember dinêrin dîrokî xuya dikin. Hûn dikarin behsa wan xaniyan bikin hinekî ji me re? Ê wele wan xaniya di wexta terqê de tabî daha zû çêbûne. Farqîn beriya Diyarbekir jî ava bûye. Farqîn cîkî tarîhî ye. Erê, ev xaniyên li hemberî me dîroka wan çiqas e, çiqas kevn in? Dîroka wan ez êm şêst heftê sal bi zorê ev e. Lê kevrê ku di xanî de hatî bikaranîn hê zêdetir kevn in. Evê ku ana ê berê na. Ê berê daha kevn in. Ez behsa ê berê dikim. Behsa ê berê ew nemane ji xwe. Ew nemane vana tev nû çêbûne. Lê ev xaniyên ku nû hatî çêkirin jî kevirên wan ê kevn tê de hatine bikaranîn. Kevirê wan ê kevn tê de hatine bikaranîn, ê nû jî anîne. Ê nû jî anîne bikaranîn. Lê dîsa jî meriv dikare ku bibêje ji gundê Tilminê bêhneka dîrokê tê. Ê tabî tabî Tilmîn jî kevn e, girê Tilmînê tu dibînî ew jî tişkî tarîhî ye. Tarîxî ye ew jî. Ez niha tiştek din bipirsim. Li gundê Tilmînê ji bo ku meriv bijî sebeba herî xweş çi ye? Sebeba herî xweş edalet e, huzûr e, başî ye, xweşî ye, qencî ye, însanetî ye. Wexta vana hevin sorun tune. Yanî em dikarin bêjin ku ev tişt di vî gundî de hene? Bawer ke dikarî bibêjî heye. Erê. Wê demê bi rastî jî em dikarin bêjin her bijî ji we teva re. Her bijî ji me teva re, ji we teva re, ji me teva re lê Îş tune, guş tune, siqintî pir in, maddî olarak siqintî pir e. Tiştê ku hûn diçînin têra we nakin li gund? Têra me nakin. Têra me nakin her tişt biha bûye, îlac biha bûye, tixûm biha bûye, gubre biha bûye. Her tişt biha bûye, cot biha bûye. Yanî Em nikarin xwe îdare bikin daha doğrusu. Ji bilî vê tişteke ku hûn bikin tune ye, yanî ji ciyê çandiniyê cûreyek din ê çandiniyê ku hûn biceribînin hin tiştên din biçînin ew ne çêtir be yê. Ê ka tişkî ku em bikin tune, erdê me tev erdê rijîne, erdê bê av in, av tune. Yanî em nikarin baxçekî ji xwe re deynin ji ber avê ku av tune. Rast e. Tiştek din ku hûn lê zêde bikin heye li axaftina me? Walla tişkî ku ez lê zêde bikim tune ye. Wa hûn divînin ku çawa ye û dûrim nexweş e yanî îş tune, gûş tune, temamê gênc te diçin batiyê. Îş tune li vir. Fabrîqe tune. Berê tekel hebû wê tekelê jî ew jî rabû. Tekel ji vî xelqî re baş bû wek fabrîqe bû ew jî çû. Tişkî nema. Erê baş e em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Dayê merheba em dikarin te nas bikin? Merheba ser çava. Bira hûn sax bin. Wela ewan e. Navê te bi xêr? Hemîde. Dayika Hemîde, tu li vî gundî dijî. Li vî gundî tişta xweş ji te re çi ye? Çawa xweş e, memeleta xweş e, îsanetî be, dilê rehet be, ew e. Erê, tu li vî gundî hatî dinyayê? Wala ez li vî gundî yanî ez û zarokê xwe em ji gundkî di tên wî gundî. Ê qîzkê me diçin gundkî ewan e. Niha dema hûn hatine vî gundî, elimandin ji we re zehmet hat an rehet hûn elimîn? Wala xweş bû. Xweş bû. Ez bawer im li vî gundî gundî ji hev dijî hez dikin, jiyaneka xweş heye. Ev der xweş e. Em vî gundî bi ti gundî nadin. Erê. Çend zarok hene? Wala pênc hev kurik in û çar qîzik in. Tu ji wan qayîl î? Wala baş in. E, şikir baş in. Ê baş e. Li vî gundî tişta ku keyfa te tîne çi ye? Kêfa min çawa tîne şikir em ba hev in ku bê qeza bê bela be ew kêfa me ye. Têkiliya te û cîrana çawa ye hûn bi ser hevdû ve diçin? Şikir ji Xwedê re em tev ji hev re baş em weka hev in. Erê civa civatên we çi ne hûn li ser çi diaxivin? Ê him civatê me wele ji xwe re cana mijûl dibin ser derdê dinyayê ji hev re mijûl dibin. Cana em davên hev cana jî em çîrokê berê dibêjin. Ê ka çîrokeka berê ji me re jî bibêje hey me te girtiye divê tu bibêjî. Ka çîrokê berê Xwedê nayêşe. Ça yanî ma me me serê xwe digo derdê xwe digo cana mermaltî hinkî wisa ser hev û dilê nerehet û me wisa derdê xwe digo. Tu dibêjî carna me digot qey û niha nabêjin. Ê wala ma ana inca êdî wextê ku berê me û mermala hinkî ne li hev bûn em ser dilê hev bûn ne xweş bû zehmet bû. Ana em hinkî sivkayî bûne inca derdê dinyayê ku çiqa derdê dinyayê heye ji me hev re jî heye. Rast e. Lê li gund jiyan xweş e ne wisa? Li gor bajarekî dema meriv bifikire jiyan xweş e ez bawer im. Xwedê li gund xweş. Ez herim sê roja li qesebê min sebra min nayê. Ez îla dixwazim werim gund. Ev tişt tişteka baş e yanî. E wala tişkî baş e çawa? Gundê me xweş. Zarok jî bûya wayî ji gund hez dikin? Zarok pir ji gund hez dikin. Mala min ê cana çi wî alî memleket ê bawer nakin werin gund. Dê gundê me xweş e. Em cana dên zarok no ji xwe re bibînin. Hûn bekar in dê na ê gundê meriv ji me re baş e. Dê bavê meriv ji me re bibînin baş e. Ê ku em bibînin nebû. Qey di mal de mane? Ê wele di mal de mane mala min ê. Em ji vê em ji vê dê bangî temaşevanên me bikin. Ê wele bikin. Ê bi Xwedê ana hinek eskerî kirine, ê îşê wan tine. Em herin qîza kê bêje ka xanî, ka îş, ê ew îşî tine ye em newêrin herin qîzê xelkê. Ji xwe re tê de mane. Niha em em berê xwe bi hev re bidin temaşevanên me. Temaşevanên me zêdetir dema qemera dibînin gelek ji wan e wek saziyeke aşdayînê ya alîkariyê me dibînin. Niha te tiştek cara ewil tiştek nû kir. Niha em bi hev re dibêjin belê temaşevanên hêja li Farqînê li gundê Tilmînê du kurê dayikê hene û ne ne zewicîne. Îca yek jî ji xwe re eskeriya xwe ya ewsa di mal de eger çe Batmanê mala birayê xwe yê tê carka diçe. Se birayî nayê carka diçe boş. Min got ka we Batmanê kirî we firot eynî ye. Tişkî tune ye. De de baş e me ji vira bang kir. Niha piştî vê bernameyê ez bawer im wê qismetî jî vebe. Îşallah îşallah piyê we yê xêrê be. Ê ka bê xanî ye bê îş e wê çawa were nayên ba meriv. Tişt nabe ku dil bibe yek wê berdewama wê were. Tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Dîcle ê welleh ka zê bêm çi law ez jî nizanim. Hema Rebê alemê dilkê rehet îman û Quran ew heve bes e. Ji xwe mê bimirim Xwedê rokî ji mirinê re ê hema hinkî dilê rehet û rih şêrîn e jî. Deprem radibem hêv hişê xwe tên ku diçim carka di eynîn. Rast e. Divê meriv di vê jiyanê de bi mane bijî ne wisa ye? Baş e dayê em spas dikin bi xatirî te. Ser çava, ser çava lawo, ser çava. Dayê merheba. Em dikarin te nas bikin? Nana tu min nas neke heyra ne tu nas nekî çêtir e. Çima yani çi talûkayê heye? Çi? Çi talûka naskirina te heye? Talûka min tune ji kir ji Xwedê re. Ê çima tu xwe bi me nadî naskirin? Wele de ez we nas dikim. Em jî em tu xwe bide naskirin em jî xwe bidin naskirin. Heyra de ka tu kî dê de çika bêje ji min re. Navê min Azad e. Azad e. Navê te? Nav dinyayê navê min Fatima ye. Ê baş e. Pirsekî tu ji min bike, pirsekî ez ji te bikim. Bêjim çi? Niha dora te. Eyra de nizanim lo. Ê tu ji min pirs bike belkî ez bizanibim, tu pirs bike. Eyra nizanim wele nizanim. Quran e nizanim heyra. Niha niha temenê te jî qederek çêbûye. Hiç nemaye hiç. Wele me zanû hiç tune. Berê berê di şevbêrka de we çi dikir? Me ser bêrka me çîroka digot, me bi hev re dikeniyan, tiştê ewa tune bû ser bêrka. Niha nemane ne wisa? Lê. Çima çima bi ser hev de naçin zêde? Ê de kam yarin ku tev mirin ey ca. Mir ya hevalên te tev rehmet kirin. Erê wele maya hevkî di hev ew şê bimirin. Tu dibêjî dor dora wan e. Eyra wele ez nizanim heyla oçka bisekin. Ê baş e niha tu bi kur ve diçî? Ez diçim malê. Mal li ku ye? Mal ava ye. Eva zer e? Erê. Ê baş e, ka em bi hev re heya wira bimeşin. Ê were ser çavê min, ser serê min. Ê baş e. Niha dinya jî sar e, çima di vê sermayê de tu derdikevî? Ê wele xwişka min nexweş e, em çûm min pirsa wê kir û ez hatim. Ew çawa bû? Ê wele de pîre, de pîre, de ji xwe mirin halê me re çêtir e. Erê. Lê binêr dayê te got mesela em hevdû nas nakin ev qedereke em daxivin haya te jê heye. E wele lawa min nizanbû. Payê me hevdû nas kir. E. Lê te hê jî tiştek ji min nepirsiye. E ka lê ez ê bêjim çi lê Her tim ez dipirsim. E de ka te dinya çewan e lê ji ba we çewan e. E wele li ba me baş e ne xirab e yanî em jî we meraq dikin. Xwedê baş bike Xwedê baş bike. Ê baş e, tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Wallah tişkî tune ye ya nizanim. Ê baş e, li xwe baş binêre bi xatirî te. Axir be ser çavê min ser serê min. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Kerem kir. Navê te bi xêr? Navê min Zekî. Apê Zekî, niha berî ku em dest pê bikin tiştekî bala min kişand. Ev dara tûyê çend salî ye? Wala dara tûyê a fila bûye. Wextê file xwe ji vir rabûne çûne ewkê a filê qere eliya bûye ji vir rabûne çûne. Indî karê min hatiye hatine xwe bibirin. Karê min aniye dar ki dewsa vê darê da daye wan ji bina siya pez. Pezê gund hatiye binê siya vê darê. Erê ji bo bişewtînin xwestine bibirin lê yê we nehiştine. Tabî tabî. Erê. Qarşilixa wê dar dane wan ha. Erê. Ez bawer im hûn jî sûdê jê werdigirin ne wisa? He? Hûn jî feyda vê darê dibînin. Ê de wala dewa dara ma Ka me feyda çi jê bî? Tu feydekî tune. Yanî heywan be an jî insan be li bin siya wê. Ew ew dibînin biya ciyê ziblê heywan e. Binê gundiyê xwe ciyê wan tune tînin ji xwe ziblê. Li baj li bajêran dibêjin xwezî xwezî darek hebe meriv di dema germê de xwe li binê bêhnekî bistîne. Ê de ne xwe paqijî biya binî wê rûniştine. Binê van dara berê rûdiniştin. A dar a li vir hebû. Binê siya wê de rûdiniştin, ev da baxçê hewra bû, cihê taziyê jî baxçê hewra bû, dora wî bend bû, havînê rojê îniya îstireheta însana bû, însan dihatin tev li vê derê rûniştin, ji xwe re ê yaşlî ji wan re sohbet dikir, wan jî guhdarî dikir. Erê, di wa sohbeta de hûn li ser çi diaxivîn? He? Di wa sohbeta de we qala çi dikir? Wela ê berê bû çûbûn herbê, xalkî bavê min hebû çûbû herbê, Ji vî gundî wê gavê 33 hev çûbûn sewaşê. Sê hev hatibûn. Min de heva dî, min hevkî nedî. Xalê bavê min jî şerefnal bi destî wî ketibûn, destî wî normal seqet bûn. Ca behsa herba Rûs dikir, hem digiriya, hem digot, hem jî digiriya. Behsa wê herbê. Berê. Li gor berê dema em behsa 30 40 sal vêga bikin çi ferq di navbera îro û do û ya gund de heye? Weka çûbûn hîvê. Na na ez ne behsa wê dikim. Hûn li vî gundî hatine dinyayê? Erê. Li gor zarokbûn û ciwanbûna we û li gor îro extiyarbûna we em ji we re raste rast nebêjin extiyar jî. Li gor wê çi ferq heye? Wallah ze îro wê gavê feqîrî bû, hêsîrî bû, pêxwazî bû. Ji sal 12 me îş hev nediqetiya lastîk tine bû me tê kirina pê çovrax û çaro bûn ji ji çermê dewara çarox çaroxa çê dikirin çarox dikirin pê ew ve feqîrî bû yanî karê havînê bû ê zivistanê bû cot bû pareyî bû şixre bû gêre bû çilo bû êzing bû Em dikarin em dikarin bibêjin ku li gor berê niha rehetiya gunda zêdetir bûye. Hayo bûne axa çe bûne ek ya çi dibêjî îro? Yanî gund ji bajêra xweştir in. Hayo hayo hayo. Gund pir xweş e. Hûn ji Heta gund huzûr di gunda de hebe. Ji jiyana vî gundî hûn qayîl in? Em şevê memnûn. Kesî yabancî nava me de tune. Em memnûn in. Li gund çend malbat hene? Wala li vî gundî ana 50 mal heye. Heye sed maşî derketiye. Geçim nedibûn. Geçim nedibûn mecbûrî rabî çiye batiyê dişxulin û û malê wan wê derê. Ji ber ku gundê we nêzî Farqînê ye têkiliya we jî Farqînê re zêde ye. Tabii tabii şerî çi hetanî ser cehê tên. Heya bêje gund tê yanî ser cehê ji xwe nêzî. Gava ev tê ve tê jî, cevinde tê jî. Farqîn, bajarê Farqînê tesîreka çawa li gund dike? Ka bajarê Farqînê wela çi tesîr kî wê çi bike ew neke jî feqet çi ev gund digîje Farqînê. Ev Farqînê tişkî ber tune. Yanî em dikarin bêjin di alî baş de qenciya Farqînê nagêje, qenciya gund digêje Farqînê. Mesela pere bi gundî bi here bişxure wî pereyî ve deyne Farqînê were malê. Li Farqînê datîne û vedigere. Malê. Baş e apo, tiştekî dî tu ji me re bibêjî heye? Na sax bî pir teşekkür. Em jî sax bî, spas dikim bi xatirî te. Ser çavê min. Belê temaşevanên hêja, her gundê ku em diçin yek ji tişta ku nebe nabe jî nanê tenûrê ye. Heya me nîşanê we da me nîvî xwar. Em birçî bûn, dinya jî sar e û em digerin. Liha niha jî nîvê mayî em ê va hevalê xwe yê li dor xwe re parve bikin pêşî û dûre dest bi sohbeta xwe bikin. De hadê, pêşî her yekî qetek nanê sêlê nanê tenûrê rajinê de. Şerm neke, şerm neke rajê de. Çiqa bê dilê xwe besî te qey qas rajê nekî dî jî rajê. Rajê rajê. Rajê divêt rajê. Tu zanî. Aha maşallah nanê te jî niye nîvê nan jî te rajtiyê de. Belê, vêga jî em ê hevdû nas bikin. Te çima berê pişta xwe didî min dema nan dixwî? Em ê niha ji, ji, ji te dest pê bikin. Navê te çi ye? Muhammed. Muhammed, nanê tenûrê xweş e? Xweş e. Ez bawer im li gor te pir xweş e ji ber ku te nanekî xirase raştiyê de wa ew piçik maye ji ber te. Ha? Dibêje ez mafê xwe yê bêdengmayînê bi kar tînim. Navê te? Navê min Hüseyin e. Hüseyin, te li televîzyonê temaşe dikî? E. Te li Zarok TV temaşe dikî? E. Di wir de çi li xweşê te çi herî xweş çi ye? Ê xeber didin. Kîjan xeber dide? Nizanî. Nizanî. Ê temam ji ber bike carek din ku em hatin em ê li ser wê bisekinin. Ka tu navê xwe ji me re bibêje? Navê min Ahmed e. Ehmed, bifikire tu di nîvê avê de yî temam û masîvanekî jî şewka xwe avêtiye. Ku tu şewkê bikevî wê te bigire û tê herî. Tê çi bikî ji bo tu nekevî şewkê? Wala nizanim ez ê ez ê bireviyame. Erê tê birevî. Bi min bi min bi min ne baş e tê werî girtin. Tiştek din divê tu bifikirî. Diyalên belkî ska da skê avê da mereve. Oo, ku mar hebe hê xirabtir e. Hem şewka masîgir heye hem de mar heye. Di wir de tê çi bikî? Ez ê xwe nizanim. Bêje hema çi çi hat serê min bila were serê min. Wê wê demê ez ê teslîm bibim. Wala nizanim biya zane. Avya avya kete zikê avê. Kîjan kî ketiye zikê avê? Çi? Tu ketî zikê avê? Na. Kî me Memo kî ji wê ye? Ê te got Muhammed e navê min? Temaşevanên hêja Muhammed li vira yanî ewqas konsantreyî xwarina nanê xwe yê tenûrê bûye qet me cidî jî nagire yan bersivê jî nade me. Niha niha belkî hûn dibînin bi bêhna nanê tenûrê re dehe pisîk jî hatin cem me. Yanî ew jî çawa nanê tenûrê li cem me ye li pey me digerin û paya xwe dixwazin. Niha ka em te jî nas bikin. Te jî navê xwe ji me re bibêje. Hesen. Hesen, te li Zarok TV temaşe dikî? E. Di wir de herî zêde çi li xwe şide çi? Nizanim. Te çawa temaşe dikî? Nizanim le. Wê demê pirseka rehet ji te bipirsim. Tu bi hevalê xwe re çi dileyîzî? Saxlambaç top. Saxlambaç? Wekî din? Çi? Navê navê kurdiyê saxlambaç çi ye? Nizanim. Veşartok e. Veşartot. Çi ye? Veşartot. E baş e hûn çawa dileyîzin? Em em heta elîs amîs dikin xwe veşînin. Ku ez jî bi we re bilîzim ez ê lîstikvanekî çawa bim? E. Na na yanî ez ê baş bim xirab bim. Tu baş bî. Çima? Çî ketî oyînê. Belkî ez nikaribim birevim hûn zû min bibînin. Û zin vî çikî nabe. Ê baş e, baş e. Temaşevanên hêja li vê de jî me bi çend zarokên gund re sohbeta xwe kir. Niha jî em ê rabin û gera xwe ya gund berdewam bikin. Li hedê bi xatirî we. Keko merheba, em dikarin te pêşî nas bikin? Navê me Evdirehîm e. Keke Evdirehîm, tu çi difiroşî? Mala masiya difiroşin. Tu ji ku têyî? Ji Batmanê tên. Ji Batmanê têyî vira. Erê masiya difiroşî. Kar çawa ye? Baş e, normal e elhemdullah. Yanî ber dikeve ku tu ji Batmanê têyî vira. Ê wela car zanê carna zerar e carna kar e. Erê. Niha tu her tim diçî gunda ne wisa? Eh. Erê. Jiyana gunda bi te çawa ye? Kesekî wek li Batmanê dijî û tê li gunda digere jiyan çawa ye? Wela tu li gunda dimêzî li goriya berê gund ne baş in. Hin hino milet ji gunda dertê. Gund vale dibin. Xweşiya gunda bi te çi ye? Ê wela hewa gunda xweş e. Ji te re bêjim tu li dora xwe dimêzî gund xweş in. Ew hevgirtina berê ya gunda îro jî ber çavê te dikeve an? Na wela vêga na. Tema gunda nemaye, milet tê de nemaye. Çimkî bela ku milet ji feqîrî diçe şehra, çi tema gunda jî namîne çiqa dibê. Em bêjin derfetê te hene. Yanî derfet em bêjin derfetê te hene tê bixwesta tê bihata gund tê jiyanek li gund berdewam bikira. Em hov li gunda bê gund xweş in. A wela kêlikî ji hevalê min re jî pirsa. Baş e em ê ji wî jî bipirsin. Baş e em spas dikin ji te re bi xatirî te. Keko merheba. Ka pêşî xwe bi me bide naskirin. Ez navê min Silhedîn e. Ez ji Batmanê me. Erê tu jî ji Batmanê têyî. Erê kar çawa ye? Ka hinekî behsa xweşî û nexweşiyên vî karê ku hûn dikin bike ji me re. Wela karê ku em dikin em ne ji xweşî dikin. Zanî ji mecbûrî ye. Nan nan zor çêbûye. Ne ku em ne ji xweşî dikin birayê min. Erê. Niha hûn her roj diçine gundekî ne wisa? Em her rojê diçin gundekî, bölgekî. Erê. Di çûyîn û hatina va gunda de gundê herî xweş bi te tê di alî jiyanê de kîjan e û çima? Ê wela gundê ku ku tu yanî dibêjî xweş e, xweşbûna yî nîne. Çimkî feqîr in. Xwedê yanî mal heye, herê di gunde ye jiyana xwe dewam dike, Xwedê nikare di kîlo masî bistîne. Ê ka xweşiya wî çi ye? Di çêlek te xweyî nake. Rast e. Ku derfetê te hebana te te xwestibe werî gund bijî. Wallah ku ku dirûma min xweş we çima nedatim gund. Xweş bû. Ku ez emeglî bûma meaşê min hebûya ez ê batema gund. Wallah min şeher derdê şehera nedikişand. Baş e. Niha ez pirsekî jî derbarê karê we de bikim. Ji ber ku tu li paşî di alî fiyet de jî hîn çêtir tu xwedî agahdar î min xwest ez ji te bipirs kim. Fiyetê masiya bi çiqasî ne? Kîjan masî bi çiqasî ye? Ê wela vêga masiyê ku mane ne çar kîlo bîstan e. Kîjan masî ne? Ê çem in. Erê. Sazan hene, sazanê hûr hene û ê çem hene. Van masiyan ûn digirin an ûn diçin dikirin? Dikirin û difiroşin. Yanî ûn naçin ber avê nagirin ne wisa? Dostê weka te digirin em ji xwe re nanê xwe jê derdixin. Ez tiştek dê bipirsim. Derfetê gundiya heye ku masî karibin bistînin ji ber ku gor tu dibêjî ew qajî ne erzan e. Xwedê pêxember yanî heye mal ku nikare di kîlo masî jî bistîne. Yanî kandî jiyana çi di gunda de heye ji ber wî awayî. Ê çawa çêbe ev rewş ê bi ku ve here? Ev rewş Xweda ji ba xwe çêke. Divê Xweda çêke zor e. Paş xwe wisa hatiye wisa here. Baş e em spas dikin heye tiştek din tu ji me re lê zêde bikî. Xwedê ji dê bavê te razî be. Baş e hadi qewet be ji we re bi xatirî we. Sax bin bi xatirî we. Sax bin. Merheba ji we re em dikarin we nas bikin? Merheba ser çavê min ra siwas dikim. Gundê Tilmînê ne vira ser çavê min ra ser serê min ra hûn hatine û wela em li vira ew debre heywan e em davêjin îşê xwe dikin. Emelê xwe dikin, ew e cot e, genim e, nîsk e, şadenek e, em wan meşgûl dibin. Heywan e. E baş e. Ev ti karê hûn dikin hûn jê qayîl in? Na welleh tev zirar e. Bi Xwedê temam zirar e hema em divê erd boş nemînin, boş ne neçe, emeka me yanî hevdû dernaxe ha. Hûn tiştekî jê çêtir nikarin biçînin qey? E ka av tune. Av yetersiz e. Ev ev der li deştê ye bî de di bin quntara çiya de ye jî divê av heba na çawa av tune ye? Wala sed sed 120 metre jî nêxistin av derneket al vira al ber wê motorê. Ê hin darên ku hewcedariya wan bi avê tune yî ma hûn nikarin biçînin? Ka tev hînê avê bûne henarin, sêvên, tişt tev bi avê tên. Em datînin ji piriya germ dibe hişk dibe. Yanî me daniye hişk dibe. Belê min fehm kir. Niha em piçekî bi paş ve herin. Ber çend sal paş de herin. Werin hinekî ciwaniya we. Dema televizyon hat gund, we çi hîs kir? Wala televizyon hat em jî şaş bûn ji xwe re eletîk hatê em şaş bûn mesela. Dinya xweş dibe, berferebûnê diçe hema tişt zem dibin û milet heq nayde. Dema cara ewil hûn çûn pêşberî televîzyonê we dest bi temaşekirinê kir. Hêst û ramanek çawa we girt? Wala em ji xwe re şaş bûn yanî got dinya temam ev dinyayê seyr dike û tirkî derketin, şerqî derketin û tirkiya tev derket baş be qahara tev derket em şaş bûn. Erê min fehm kir. Ê baş e. Wekî din vê demsalê hûn ti karî nakin ne wisa hûn li malê rûniştîne. Wala ew zivistanê em li malê rûniştîne îşkî tune û emelkî tune û ne fabrîqekî heye û ne tişkî. Mehê zivistanê wiha hûn rûdinin ya di nava malê de hûn û zaroka ji hevdu aciz nabin? Wala geh em hev aciz dibin, geh aciz nabin û geh em rûdinin û pirê aciz dibin. Malê boş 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 û îşkî emelkî tune em hev aciz dibin. Li ser çi hûn aciz dibin ji hev? Ew ji te aciz dibin an tu ji wan aciz dibî? Ew ji sebîne nerhetiya dikim ev aciz dibe aş îşkî tune û emelkî tune. Heya êvarê rûniştî. Erê, min fehm kir. Wekî din, em bêjin kesek dixwaze were gundê Tilmîn û li vê de jiyan bike. Ji bo wî hûn dikarin çi bibêjin ji temaşevanên me re? Wala gund tedî yabancî me wan nas nake û meriv naxwaze were. Mesela xerîb tên, mirtiv tên hema ew ê carê hatin mala apê min zêrî dizî 100 milyar ava hesê çaro berê. Yanî hatin xwestin ku li vir bimînin an wisa hatin diziyê û çûn? Ama diziyê kirin û birin û çûn. Na na ne di wê manê de min got mesela ez dixwazim werim li vî gundî jiyan bikim. Ji bo ku ez li vê dê bijîm çi tiştê wê xweş hene ku tu ji min re bibêjî? Welleh mesela gund nayêlin yabancî bikevin gund. Yanî tu dibêjî teqez neyê. Em te qebûl nakin. Yabancî qebûl nakin ha. Dibêje wela em te qebûl nakin. Yabancî yanî qebûl nakin ha. Mesela meriv nizane kî ye çi ye meriv qebûl nake. Lê min ji gundê we pir hez kiribû. Ser çavê min re, ser serê min re. Îca yê bîna we misafirê tên ser sera, ser çava re. Baş e em spas dikin. Yanî mebesta vê pirsa min ew bû, ji ber ku hevgirtina gundê we, xwedî li hevderketinê, ev ber bi çavê me dikeve, pir li xweşê me jî çû. Di wê çerçevê de min ew pirs kir. Baş e, tiştekî ku li gotinên xwe zêde bikin heye? Na wala ser çava ra, ser sera. Em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Belê temaşevanên hêja, îro em li gundê Tilmînê ne. Niha em derketine avahiyek bilind û em dixwazin gund nîşanê we bidin. Wekî ku hûn jî li pişt min dibînin, gund hem mîmariya nûjen hem jî mîmariya dîrokî di nav xwe de dihewîne. Ji ber ku gund nêzî navenda bajarê Farqînê ye, di bin tesîra wê de jî maye di hêla bajarvaniyê de. Lê di heman demê de Di alî mîmariya dîrokî de jî gelek avahiyên ku hîna li ser xwe nemane. Belê gera me ya li gundê Tilmînê berdewam dike. Abo merheba em dikarin te nas bikin? Çavara navê min Hesen e. Apê Hesen, ji bo gundê Tilmîn tu dikarî ji me re çi bibêjî? Gundê Tilmînê gundkî kevn e. Xwedê zane gundê kevn e. Berê ku digotin gundê Ermeniya yanî vira ê Ermeniya ye îca ana bisilman û ê Ermenî tê tune ne û wela em di gundê xwe de ne her yekî xaniyê wî ye kes axayê vî gundî tune ye. Her kes ser milkê xwe û ava xwe ye. Têkiliya we gundiya di nav hev de baş e ez bawer im. Baş e çoşk têkiliya me baş e. Tev ê hevdû ne malkî do ê xerîb û wekî dike tev ê hevdû ne. Hûn bi ser hev de diçin û tên, ne wisa? Belê belê em bi ser hev de diçin tên. Hûn diçin şevbêrka bi hev re civata girê didin? E e em diçine şevbêrka em bi ser hev de diçin tên. A ana vêga mêvanî me heta hevkî deh hev mêvanî mişê hene vêga ana di hindir de ne li malê ne. Êja tu mesiya min ji xwe re kîlo kîstin û wereqê diye çû. Ê baş e. Di vî gundî de tişta herî zêde tu pê kêfxweş dibî çi ye? Ê di vî gundî de aqûbeta vî gundî heye. Hizûra vî gundî heye. Wekî nêkir şikî tune. Yanî tu dibêjî kesek ku ji derve were pir bi dilekî rehet dikare li vî gundî bijî, ne wisa? E e, serbest. Ê baş e. Em spas dikin ji we re bi xatirî we. Xwe ser çavên min re. Sağ ol. Ser çavên min re. Belê temaşevan hêja. Niha jî em li ber gomek pez in û em li benda pez in. Pez çûye derve û hîna nehatiye. Vêga jî hevalek li cem me ye em ê ji wî bipirsin bê ka pêvajoya xwedîkirina pez çawa ye. Pêşî em dikarin we nas bikin? Navê min Şakir. Kekê Şakir, hinekî ji me re behsa pez bikin. Pez çawa tê xwedîkirin, çawa lê tê rêntin? Wellahî pez yanî em çawa bêjin pez yanî ji xwe ana me şivan girtiye diçe berê, diçe çolê û wexta ku tê malê jî em cew kawî didinê û yanî em wisa em wî xwey dikin. Serê siba saet çenda diçe, êvara saet çenda tê? Serê şeva saet em serê şeveqê saet di şeşa de em tê navê, em berxê wan din berê, em berxê wan dimêjîne û em kawî û ceyî û carka nê didinê, saet dive neh diçe. Ez bawer im pez hat ne wisa? E pez hat belê. Dengê wa bi ser yê me ket. E belê, e belê, e pez hat. E baş e. Wekî din hûn bi karekî din re mijûl in li nava gund? Wele nava gund re em tişkî ne mijûl in bi çîfçîlixê re û raşmêş dibin. Bi çandiniyê re. Ew jî niha karê we tune ye ez bawer im. Na na ana tune ye. We tovê xwe çandiye û li benda stendina encamê ne. E belê, belê. E baş e. Hûn ji gund qayîl in, ji jiyana gund qayîl in, ji we re zehmet nayê? Wellahî ji me re xweş e, em hîn bûne ji me re. Yanî netîce de ez belkî 15 sala ez di metrepola de li Stenbolê ez mam. Dîsa ji min re gund ha xweş e yanî. Yanî jiyana gund maqûltir hat ne wisa? Ji min re pir xweş hat. Ax jî dikişîne ez bawer. Ax jî dikişîne belê. Em spas dikin bi xatirî we. Pez jî hatiye divê hûn lê binêrin em we bi karê we re bêlin qewet be ji we re. Belê temaşevanên hêja, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Îro em li gundê Tilmîn yê girêdayî navçeya Farqînê bûn. Belê, li vî gundî çend tiştên sereke hene ku em dikarin bi hev û din re parve bikin. Ya yekemîn ew e ku gund ji 62 malan pêk tê û sereke rêbaza debara xwe bi çandinî û sewalvaniyê dikin. A duyemîn jî ew e ku ji ber ku gund nêzî bajarê Farqînê ye û li binya şikeftên Hesûnî ye, her wiha gund jî xwedî dîrokek e û gelek avahiyên dîrokî tê de hene. A sêyemîn jî em dikarin bibêjin ku şêniyên gund ji hevgirtinê pir qayîl in û xwedî hevgirtinek pir xurt in. Belê, îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe, heta hefteyek din bi bernameyek nû bi xatirî we bimînin di xweşiyê de.